کتێبا منە داوی سەریوە نەیەشینم چەند ڕۆژ بەرێ چاپ بوو. لە دراستیدا ئەف کتێب ئەف 12 ساڵم بەردەوام دەهات چاپکردن. جارنا bi zimanê biyanî di weşanên biyanî de çap bûn nivîsarê vê kitêbê. Gelek caran di weşanên Kurdî rojname û kovaran derketin. Beşek jê cara yekem ji bo vê kitêbê hatin nivîsîn û cara yekem di vê de belav dibin. Ferqeke mezina vê kitêbê ji 10 kitêbê minî berê heye. Ê berê piranî berhemên honakî bûn, roman, çîrok. Di van cure berhema de nivîskar gelek cara bahsa kesekî didike. Dema bahsa xwe bike jî weke bahsa yekî didike. û bi şeytaniyê nedewî gelek cara fikrê xwe dike aîdiyê karakterên din û dibêje ew ne ezim, ew karakterê min wiha difikirin, ev tişt nehatine serê min hatiye serê wan û vê şîretê hertim û xwendevanan dikin. Tiştê ku hûn dixwînin ne weke rastî û heqîqetekê, weke tiştên xeyalekê bixwînin. Lê di vê cure berhemê de berhemên nivîsaran de, nivîsarên nehonakî, nivîskar vê carê rast bi xwendevan re diyalogê datîne û dibêje tiştê ku hûn dixwînin ew tiştin ku min hezir kirin, min dîtin, min ew jiyan. û bi vê rengê wî wan weke heqîqet bixwînin, dixwaze vê carê ne honakbûna, xeyalbûna tiştek nivîsîne, lê rastbûna wan, heqîqîbûna wan bi xwendevan bide qebûlkirin. Nivîsîna ev cure berhema di zimanê Kurdî de jî taybetiyeke wê hê girîngtir heye. Nivîskarê navdar Mehmet Uzun digot zimanê zarokatiya min Kurdî bû ji ber wê min romanê xwe bi Kurdî nivîsîm. Lê zimanê min ê rewşenbîrî û xwendina min bi Tirkî bûn, loma ez meqaleyên xwe û kitêbên nehonakî bi Tirkî dinivîsînim. Nivîsîna ji ber wê elbet gelek diyar e nivîsîna berhemên hezrî, fikrî di Kurdî de gelek zehmetiyê din hene ji nivîsîna berhemên honakî. Lê nivîsîn û xwendina van berhema elbette wê tesîreke, bandoreke gelek êrînî bigihîne kultura me ya fikrî, hezrî, fikra guftûgoyê. Hînbûna hezirkirinê bi qelem û klavyeyê qaweteke mezin dide çanda edebî û kulturî a milletekî. Serê ve neheşinim mesele gelek dûr û dirêj in, kitêbê bixwînin û tê de bibînin.